Çapemeniya Ketkar û gelemeyê welat Parîs em bêjin tekoşîna me ya azadiyê ya demokrasiyê ya vekheviyê bi 100 salan e berdewam dike, ne ku em dikarin bêjin bi 10 salan e yan 20 salan e. Wekî em bêjin hilbijartinên rêveberiyên xwecihî de jî bi heman fikriyatê ve tekoşîna me berdewam dike. Lê em li vir de ji bo ku jiyanekî azad, ji bo ku jiyanekî vekhev, ji bo ku jiyanekî demokratîk evên ku serî da hevalên me yên ciwan, hevalên me yên jin, dayîkên me, gelê me yê azadî xwast, em li vir spasdarin ji ber ku piştgiriyekî mezin hate dayîn ji bo ku em bêjin jiyanekî azad bê afirandin. Wekî ev bûyerên dawiyê da hatin qewimîn jî gelê me em bêjin saziyên sivîl ciwan, hevalên jin, dayîk, dîsa em bêjin bi awayekî xurt ve tekoşînek jî dinne holê. Îro me mazbata xwe jî stand, em hêvîdarin bibe vesîleya jiyanekî azad, bibe vesîleya jiyanekî vekhev, bibe vesîleya jiyanekî demokratîk û tekoşîna me jî wê her wiha berdewam bike. Em dîsa spasdarin ji bo tevlêbûyîna ve ji me hemiyan ra serxêrê be û serkeftin ji me re. Belê çapemaniya azad gelê me yê rêzdar em jî ji carekî rêzdarî ve silav dikin. Me her tim digo me got ev hilbijartine bibe sedemê aştiyeke civakî û bibe sedemê hindê ku em xizmetên xêr ji bo gelê xwe bikin. Li navberekî hukuk hat li bin pêkirin lê belê li ser biryara yesekê ser berxwedana gelê me û gelên aştî xas, siyasî partiyên yên demokrasî xas aştî xas û saziyên sivîl yên aştî xas yesekê jî biryarek hukukî da û edaletê cih girt. Li Îropê ve em dizanin ev biryare înşallah bibe sedemê pêşiya hindê weke ku aştiyeke civakî pêk bê dayîkên aştiyê gelmene. Levra ihtiyaca civaka me jî ne bêhukukî ye, ne şer e, ne pelçûne, hev ceyî ihtiyacî aştiye, aştiyeke civakî ye. Hêviyê me evin ku ev hilbijartine ê pêşiya wê jî veketin û hem em ê aştiyeke civakî pêk bînin û hem jî em ê xizmetê bu gelê xwe bikin. Yê vê hilbijartina dawî mafê xwe yê demokratîk şixulandı, em ji bo tevayê gelên xwe spasiyê dikin. Dema xizmetê ye, em de bi hev ra gel hevseroka xwe Birêz Nesîhan Şedal û tevayê hevalên xwe, saziyên xwe yê sivîl, dînamîkên bajarê xwe, em de xizmeteke baş layıqê gelê xwe em de Îropê ve xizmetê jî bikin. Ji bo tevayê gelên aştî xas, ji demokrasî xas, ji bo gelê me serxêrê bît, pîroz bîtin.